NRT bo yekem car grovnamên taybet û nehênî eşkere dike ku li çavkaniyên biyanî dest pê ketîne û zanyarên nû û nehênî û hûrdekariyên datayên berhemanîna petrol li herêmê tê de ye. Ew grovname ku hûrdekariyên navê zeviyan û qasê berhemanînê û şiyanên berhemanîna zeviyên petrol li herêmê tê de hatiye zalakirin ku ji aliyê kompaniyên biyanî ve hatine berhevkirin ku karê wan şêwermendî ye bo hikûmeta herêmê û Wezareta Samayên Sirûştî û di grovname de hatiye nivîsîn ku zanyarî li hikûmeta herêmê û wan kompaniyên petrolê hatine wergirtin ku dê zeviyên petrol li herêmê de kar dikin. Li gorî wan grovnaman dê meha Huzeyrana sala 2015 de şiyanên berhemanîna zeviyên petrol li herêmê 930,000 bermîl bûn di rojekê de. Lê Wezareta Samayên Sirûştî rojane 848,000 bermîlên petrolê deranîne. Ev e jî di demekî de ye ku malperê fermî yê Wezareta Samayên Sirûştî amaje pê yekê kiriye ku di meha Huzeyrana sala 2015 de rojane bi tenê 571,000 bermîlên petrolê şandîne derve. Bê vî pêgehê jî bi tenê di meha Huzeyranê de û li gorî datayên hikûmetê rojane dataya 277,000 bermîlan diyar nîne ku bihayê wê di mehekê de zêdetirê ji 450 milyon dolar in. Li gorî grovnaman zeviyên petrol li Herêma Kurdistanê astê fi'liyê berhemanînê di meha Huzeyrana sala 2015 de rojane 848,000 bermîl bûn ku li gorî vî xişteyî navê tevaya kompanî herwiha tevaya zeviyan amaje pê hatiye dan. Kompanya kar dê zeviyên petrola Xormala û Bay Hesen û Havana li Kerkûkê rojane 295,000 bermîl berhem anîne. Kompanya petrola Bakur dê zeviyên Cembor û Xebaze û Baba Gurgur 150,000 bermîl lê berhem anîne. Kompanya Tîtî Kapko lê zeviyên Teq Teq 150,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya Gulf Keystone lê zeviya Şêxan 35,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Her du kompaniyên Dana û Crescent lê zeviyên Koromor rojane 16,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya DNO lê zeviyên Tawkê rojane 170,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya HKN lê zeviyên Swaratuka rojane 4500 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya Gas Plus lê zeviya Xelekan rojane 5000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya Kalingram MOL lê zeviyên Akrê rojane 5000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya Arex lê zeviyên Demirdağ rojane 11,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Kompanya Western Zagros lê zeviyên Germiyan rojane 6500 bermîl berhem anîne. NRT bo dîvçûn û zalakirina rastî û durustiya zanyarên taybet bê petrolê û diyarnemana dihatê wê berdewam dibe li ser karê xwe li ser dosyaya petrolê û yekem care jî komeka zanyarî û grovnamên nehênî ku nehatîne balavekirin dest pê ketîne. Her wiha dê wênekî li grovnameyan bo dozgeriya giştî herêmê bişîne heya ku dîvçûnê bo biketin û berpirsên ku tohmetbar rastî vekolîna dadgehê biket. Her li gorî grovnameka din ku li çavkaniyekê biyanî dest NRT ketiye ew yeke eşkere dibe ku di meha Temûza sala 2015 de astê berhemanîne gehişte 1 milyon bermîlan di rojekê de. Lê li gorî datayên Wezareta Samayên Sirûştî hikûmeta herêmê di wê mehê de bi tenê 516,000 bermîlên petrolê rojane şandîne. Li gorî zanyarî û grovên nehênî ku dest bi NRT ketîne, berhemanîn û şandina petrola Herêma Kurdistanê îsal zêdetir bûye hevberkirin digel salên derbasbûyî. Her wiha kompaniyên petrolê jî li herêmê ew yeke eşkere kiriye ku bo zêkirina qasê berhemanînê çendîn zevî geşe kirîne û bîrên nû lê dayne bo nimûne meha derbasbûyî kompanya DNO ya Nerwîcî ragihandiye sê zeviyên petrola nû berhev kirîne heya ku petrol lê bihête derkirin li bakurê rojavaya parêzgeha Duhokê ku ew jî zeviyên Tawkê 31, Tawkê 33, Tawkê 34 in. Her wiha kompanya Genel Energy mijîlî geşekirina zeviyên petrola Teq Teqe, her wiha kompanya petrola Gazprom li Helebçe û Germiyan li dîv bîrên nûyên petrolê de digerîtin. Bê belavkirina van grovnaman NRT tevaya ew gomane û ew pisyare nehêlayne. ku beriya niha hindek aliyan diazirandin sebaret bi zanyarên NRT ku ragihandbû rojane astê berhemanîna petrola herêmê 900,000 bermîl in û dahatê mehane jî yek milyar dolar in. Niha hewlatî û tevaya aliyan dikarin biryarê bidin ku aye zanyarên NRT rast in yan jî zanyarên Wezareta Samayên Sirûştî rast in. Ji aliyekê din ve di niha de demê wê yekê hatiye çi dozgeriya giştî û çi aliyên siyasî helwîstekê cidî û êk layîker hebîtin, bi taybet di demekî de ku rewşa jiyara hewlatiyan û fermanberên Herêma Kurdistanê di rewşeke gelekî xirab de ye.